Zalim dijîne tim şehîd mana tu carî namirin. Ger nas û zan hem egîd bo gelê bin dest rêverin. Zalim dijîne tim şehîd mana tu carî namirin. Ger nas û zan hem egîd bo gelê bin dest rêverin. Hêzên dîrokî ne şehîd Tango firoka xurtirin Tango firoka xurtirin Sonde ticar narevin Tevde viyan û hunnerin Tevde viyan û hunnerin Hêzên dîrokî ne şehîd Tango firoka xurtirin Sonde ticar narevin Tevde viyan û hunnerin Tevde viyan û hunnerin Sağın dijînetim şehîd Xwişk û birayên hêja dema we xweş be. Kî ji we vî dengê hanê nayê bîra wî? Ev gewriya kûr vî dengiyê fireh ku bû bi qasî firehiya beriya Mêrdînê, deşta Mêrdînê fireh. Ev dengê ku gelek caran bi dehê cara bi sedên cara stran ji bo şoreşgera, ji bo azadiyê, ji bo şoreşê, ji bo şehîdan gotiye. Vî dengê ku bejnekî xwedî bejnekî taybet, xwedî hêz û enerjiyekî taybet di nava hunera kurdî a şoreşgerî de. Yanî ez bi xwe li ser vî dengê hanê perwerde bûme, ez mezin bûme, ez yek ji hezkiriyê vî dengê hanê me. Vî hunermendê hêja ku niha belkî gelek kes ji cîlê nû wî nas nakin. Lê cîlê wê demê hemû vî hunermendê hêja nas dikin. Yasîn, Yasînê Hesekê, Yasînê Koma Cizre, Koma Raperîn, Koma Tolhildan bi wî dengê xwe yê melûl û bi jan û bi êş û bi hêz û bi hêrs ew dengê han yanî cihekî wî taybet di dilê min de heye heta roja îro. Vî dengê hanê vê tecrübeya vê ezmûneya hunerî eger heta roja îro berdewam bikirana dûrî hunerê neketana niha ew ê Yasîn, Yasînê Hesekê ez nizanim kuniya wî jî çi ye lê ew bi vî navî tê naskirin. Ew ê Yasîn yek ji stêrkên hunera kurdî ne tenê li Rojavayê Kurdistanê lê wê li seranserê Kurdistanê. Lê niha ew jî dûr ketiye û rêxistina ku ku Yasîn hunera xwe da wê, keda xwe, Dengê xwe xist xizmeta şoreşa wê, xist xizmeta liv û tevgera wê. Li ser dengê Yasîn bi hezaran şoreşger govend girtin ser stranên wî, li gorî awazên wî û hunera wî hêz û enerjî da vê rêxistina hanê, da vê tevgera hanê. Lê ev tevger mixabin Bersiva ku da Yasîn jibîrkirin bû û marîjînalkirin bû, tehmîşkirina vî kesê han bû. Ne tenê ji van salên dawî jî lê berê jî ev mal bû. Pkk berê jî wilo niha qasa guh nedaye. Dema ez apoçî bûm me ev me ev pirs dikir yanî hûn çima rêxistin li vî li vê hinera hanê li vî hinermendê hanê ne miqateyî. Lê hûn hûn hemû dizanin yan yan jî gelek kes dizanin ku PKK gelek kes ribek nivîskar, nîv nivîskar, nîv hunermend ku nayên yanî nayên kabaya sîndwarê hunerê de wan şand Ewropa û ji wan CD derxistin û stran û gelek çîrok û çîrvanokê wan çêbûn lê guh neda Yasîn. Wê çaxê jî dema hîna ez apoçî bûm jî min vê pirsa hanê dikir. Û niha bêtir wilo ji min re rewş zelal dibe ku pkk tevgerekî çawa ye. Heya çi derecê însanan dugvêşe û heya çi derecê pir bi rehetî, pir bi hêsanî însanan davêje. Ev çîrok û çîrvanokê tevgerekî însanî û bîr û bûçûnê însanî, însan rêxistinekî însanî be wê bi endamê xwe re însan be. Wê bi mirovê xwe ê ku di nava wê de xwedî rol û ked wê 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 rêzê ji keda însanan re bigire. Yekemîn yanî rêxistina PKK pir behsa kedê dike lê a ku pir pêl keda însana kiriye ev rêxistin bi xwe ye û mijara me ji xwe di vê vîdeoyê de du beş in. Beşa ewil wê li ser Yasîn bi, beşa didwa ew ê li ser hunermend û nivîskar û helbestvan, şanonivîs, sazbend Lazgînê Gedo, şehîd Lazgînê Gedo ku pkk Piştî keda heqwasa ked, piştî heqwasa xizmet ya Lazgîn di xizmeta vê şoreşa Xanê de, di xizmeta vê tevgera Xanê de emir derbas kir, bersiva vê rêxistinê çi bû ji bo Lazgîn ku dawî li jiyana wî bîne û zarokê wî sêwî bihêle û heta roja îro Heta roja îro rêxistin behsa çarenûsa wî nake ku û behsa xwe nake. Lêborîn ji dîrokê naxwaze, lêborîn ji Lazgîn naxwaze, ji malbata wî, ji zarokê wî, zarokê wî niha gerek yanî eger keç keç bi niha bûne qîz, niha bûne xort, nizanin belkî nizanin ka bavê wan çawa wilo ji nişka ve ji nav wan diçû. Nizanin vê ev tevgera ku navê xwe dike tevgera azadiyê, tevgera rizgariyê, tevgera nizanim çi, çawa vî însanê hanê piştî heqwasa ked, heqwasa rol, heqwasa xizmet ji nav malbata wî, ji nav hinera wî, ji nava gelê wî rakir û dawî li jiyana wî anî û bi şêweyekî dijminane û pir zilm evî xortê han eweliya emrî wî bû evî xortê han kuşt. Ez ê hewl bidim di beşê di dua de behsa piçekî behsa ezmûneya Lazgîn bikim Lazgînê Gedo ku mixabin heta niha yanî ez texmîn dikim belkî Salih mamoste Salih Gedo layê apî wî ye û Şelal jî layê apî wî ye û belkî zavî wî ye kî jî demekî wilo bi mir di nava têkiliyê de bû dixwest nas bike çarenûsa wî Heznî ew jî ez texmîn dikim zavî wî ye. Nema tê bîra min berî çend sala wilo bi min re tewasulê dikir dixwest nas bike ka mesela ez jî wilo dilê min kezeba min li ser çewtî min nedixwest ez wî jî bêşînim ez dilê wî jî bêşînim lê min jêr got yanî ku Pkk wî kuştiye yanî. Ez ê di beşê di dua de behsa ezmûneya Lazgîn bikim lê li beşê ewil de ez ê behsa Yasîn bikim ku her du jî hevalê hev bûn. Yasîn û Lazgîn ji stûnên sereke ê damezrêner ê koma hinerê û folklorê li Hesekê ev koma ku piştgir û alîgirê PKK bû. Destpêkê navê wê Cizre bû piştre navê wê Hat guhertin kirin Raperîn, piştre navê wê guhertin navê kirin tol Volkan û piştre kirin tol û çawa PKK navê xwe jî diguhert navê komê xwe jî diguhert yanî. Berî demekî min li belgefilmekî dît ez texmîn dikim kanala PYD a Ronahî çêkiribû. Hinek kes di wê ewê di di wî belgefilmê de Behsa koma hunerê, behsa tolhildan dikirin. Di nav jî de Aldar Xelîl. Aldar Xelîl ku ew jî di nava vê koma hunerê de cih girt wekî wekî kadrê PKK, wekî kadrê rêxistinê. Wê çaxê lê behsa rola Yasîn nayê kirin di wî filmê hanê de. Wilo tiştekî besît, wilo serasera û tevlî ku stranê Yasîn û awazê stranî Yasîn di hundirê film de ji pişt tê bikaranîn yanî lê behsa. Hinera Yasîn, rola Yasîn di hundirê vê komê de wilo nayê kirinên. Gi karîbana ji wê erşîfa hanê sûretê Yasîn jî ji derxistana belkî gi karîba wê derxist. Behsa Lazgîn jî nayê kirin. Behsa Lazgîn jî di di wî filmê hanê de Stranên ku Lazgîn dinivisand, şanoyên ku Lazgîn ji wan re dinivisand, rolê ku di yê spîker bû, Arîfê Hefl bû ewî yanî çawa bêjim yanî eger konekî koma tolhildan hebû, konê vî stûna yek ji stûnê vî konê hanê Lazgîn bû û ji xwe stûnê didwa Yasîn bû. Her du jî xuya dike têkiliyê wan bi baş bû bi hev re. Yasîn di salê 99 de piştî û yanî revandin û kuştina Lazgîn Yasîn jî hêdî hêdî dûrî dûrî rêxistinê ket û nema eleqa xwe ji rêxistina PKK û komê hinerê û heta eleqa xwe ji siyasetê ji binî di nema anî. Nema nêzîkî tiştekî bû. Ez nizam ka li kî derê ye niha yanî eger li vê vîdeoyê temaşe dikî yan hinek kesên ku nas dikin Yasîn nas dikin ez bi hêvî me vê vîdeoyê bigînin wî silavên min jî gelekî bi rastî min gelekî bêriya wî kiriye û ez heta roja îro jî ez li ji hinera wî hez dikim ez ji dengî wî hez dikim û ez hêvî dikim dîsa ez hêvîdar im hêvî dikim ku dîsa Yasîn vegere nava hinerê û pêwîstiya hinera Kurdî bi dengekî wekî dengê Yasîn ezmûneyekî wekî a A wî heye. Ez gelek denga guhdar dikin lê taybetmendiyekî dengê Yasîn heye ku dengekî xurt e, bihêz e, kûr e, umq tê de heye û û fireh e. Yanî hinek dengin hene qels in, lawaz in, nikarin yanî û ew hêz tê tune lê di dengê Yasîn de ew hêza ku deng gelekî xurt e. û taybet e. Yanî hinek hene teqlîda hev dikin lê Yasîn wilo derket ku teqlîda kesî neke. Wilo ji xwe ji nişkî ve ev taqa hineriya taybet piştre hinek kes hene yanî teqlîda wî dikin yekî ji Qamişlo heye ez wilo de hewl dide ku teqlîda Yasîn bike bes pêr der nayê yanî. Û pêr der nayê gunehekî yanî wilo asta mewhîba wî gelek mutewade e gelek wilo nisme hewl dide teqlîda Yasîn bike bes gelek jê lazim e heta ku karibe bigihîje nîvê hinera yan jî asta dengê Yasîn. Yasîn tiştê di wî ku tehekuma wî bi gewriya wî bi dengî wî Wilo di pir dikarî yanî desthilatdariya wî li ser gewrî û li ser dengê ser dengê wî pir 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 hosta bû di vî warê hanê de. Yanî kî lê guhdar bike ku bêje viya dibistanên muzîkê xelas kiriye. Tevî li gorî agahiyê me ku ew neçûbû tu dibistanên muzîkê li Şamê yan ew dibistana ku li Sûriyê hebû ew bû yanî. Lê li gorî agahiyê me ku Yasîn neçûyî di dibistanê muzîkê belkî bi xwe bi xwe xwe fêrî muzîkê û tembûrê û awaz û meqam û û lehna kiriye lê neçûyî dibistanê muzîkê. Carekî hat cem min Şamê. Nema tê bîram kîjan sal bû, salê 2001 bû, di do bû, sê bû nema. Nema tê bîra min. Ez wê çaxê apoçî jî bûm. Min jêr got, min got Yasî yenî dûrî dûrî ev çîrok mîrokê qerebalixê hizbîtî û siyasî û bes te têra xwe yanî te deh sal tu sazmanek gelek rind e û ser Ocalan te bi dehê strana çêkir. Ser pkk û pkk hatin û gerîla em hatin û nizanim çi te bi dehê strana çêkir. Ê te got, ê xêrî te gotin. Bes. Bes yanî heya vê derecê û bes yanî te têra xwe kirî û zêde. Berê xwe bide evînê, berê xwe bide xweza, berê xwe bide tiştên giştî, tiştên mirovane, tiştên nerêxistinî. Tiştên rêxistinî û siyasî demkurt in, Diçin yanî xelk zû ji bîr dikin yanî heta min mînak jê re ev strana kî me ez aşivan perwer anî ku kes nema lê guhdar dike. Yanî strana demekî a qonaxekî û ji tê ji bîr kirin. Lê stranê Tehsîn Taha binere yanî ji xwe li hinera Tehsîn Taha li hinera Mehmûd Ezîz binere. Stranê wan na Mihemed Şêxo stranên hene dibin yanî bi demê re ne ti carî ti carî dema wan naqede. Berê xwe bide wê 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 devera hanê. Tiştên evînî, tiştên însanî ku hestê însan bilivîne ji bo tiştên giştî ne ji bo tiştên rêxistinî, îdeolojîk û teng û siyasî. Kasetek derxist piştî wê ez texmîn dikim ne çi texmîn dikim kasetek derxist û di hundirê vê kasetê de Berî ku derxîne hinek stranê wê ji mir got. Bi rastî awazê wê gelekî xweş bûn. Hinek hinek stran hebûn wilo yanî di di telhîna wî de di awazê wî de wilo meqam yanî di meqam sê meqam hene. Wilo ne ne sabit bûn yanî tenwî tê de hebû. Cihê reng ê meqamatê muzîkê tê de hebû û xweşik bi kar dianî. Bi gewriya xwe mutehekim bû, desthilatdariya wî ser gewriya wî hebû, xweşik awazê ku dengê xwe nas dikir, xwe nas dikir li gorî dengê xwe awazên wilo dijwar û zehmet bûn. Pêk û hinek awazên wilo rehet jî hebûn yanî ev ê awazên ji bo govend û dîlanên şoreşgeriyê tiştên li cem Yasîn peyda dibû. Bijartina wî gotina jî dizanîbû lo gotina wilo heyala gotin nedistira yanî meselen di kaseta wî ya dawî de xuya bû. Asta bijartina wî ya gotina bilind bû. Yanî hevoka wî ya helbestê bi mene, bi wate Ne wilo hevokekî wilo sera sera û sethî bû yanî kûrahî tê de hebû. Çawa kûrahî di dengê wî de hebû, kûrahî di teksta wî de jî hebû û û xurtbûn û zengînî di awaza wî jî de hebû. Yani tiştekî ya sîn derdixist di kasîta wî ya dawî de ne hemû min jêr jî got wê çaxê min got yanî kasîtekî derxîne bere wilo terkîza te li ser çend stran hebe xem nake di ndirê kasêtê de çend stranên wilo normal û ji rêzê hebin xem nake lê wilo hinek stranên taybet Pir terkîz li ser bike û wilo kir. Lê mixabin kesek guh neda. Ê ne ragihandina kurdî wê çaxê salê nizam çi sal bû yanî 2003 bû nizam di do bû çar bû nema tê bîra min. Dema kaseta xwe ya dawî daxist û piştî wê ez bêm qey tiştek danexistiye kesek guh nedayê. Ji xwe PKK guh nedaye ew jî dûrî PKK ketibû. Wilo ew keda hanê beravêtî ma. Yanî dema di nava PKK de jî keda wî beravêtî bû, piştî ku dev ji PKK jî berda keda wî beravêtî bû. Mixabin yanî rewşa Yasîn bi vî rengê hanê bû. Yasîn Niha ku bixwaze vegere nava hunera kurdî wê yanî zêde neweste li ser xwe ji ber ku tecrîbeyekî ezmûneyekî hunerî li cem wî heye, astekî hunerî gelekî baş heye, têgihiştinekî hunerî li cem wî heye, di warê hilbijartina tekst û gotinan, di warê hûnandina awazan ev hostayî Li cem Yasîn gelekî xurt e û gelekî li pêş e û berbiçav e. Niha ku vegere nava hinera kurdî, nava awaza kurdî, ez bi hêvî me vegere jî ew ê rolekî wî baş û balkêş û yek ji stêrkên berbiçav û xurt û geş di nava hinera kurdî de be. Niha me hewl da ez li hinek stranî wî ez bigerim bi rastî min nedîtin. Hevalekî alîkarî kir ji min stranekî wî ku ez vê stranê wilo hez dikim li seriyarê dinalim ez ji min şand lê ne negelê tescîla wê û asta wê deng ne paqij e. Ez mecbûr mam beşekî wilo jê veqetînim û bi hev re em lê guhdar bikin. Piştre ez ê werim li ser beşê duwemîn li ser vê vîdeoyê û behsa jiyana. Şehîdê mezin, şehîdê gewre Lazgîn Gedo ez behsa wî bikim û çawa pkk heta roja îro naxwaze li xwe mikur bê ku ew dawî li jiyana vî kesê han anî, ewî zarokî wî sêwî kirin, pkk zarokê Lazgîn Gedo sêwî kirin û kesek behs jî nake, yanî kesek wilo çima behs nakin, çima kes naşopîne, yanî maqûl e ev evî zilamê hanê yanî wilo wilo qey wilo Yanî bê xwedî kesek wilo li doza wî naşewpîne. Di beşê di dua de ez ê vê mijarê piçekî li ser biaxivim. Ka niha em li perçeyekî li strana Yasîn guhdar bikin, piştre em vegerin. Li ser yarê dinalim ez Rondikên xwe ji dildarî Diramandım ez kurşumem Dikim fiğan ji xembarî Heriyanım zeriyanım Gındu şerin u delal Were eydi yariyanım Dikim re xuşevan Tu xuşevan Xwişk û birayên hêja niha wilo mijara duwemîn a vê vîdeoyê piçekî ez ê behsa jiyana yek ji qurbaniyên rêxistina pkk yek ji şehîdên ku bi destê pkk hatine kuştin bê sûc û bê sebeb û û wenda û kesek behsa wî nake û mixabin yanî ev kesê ku niha di nava tevgera siyasî kar dikin eger birêz Salih Gedo bi eger birêz Şehlal Gedo bi di di enekesê de bi eger di rêxistina PYD'ê de bi ji malbata vî şehîdê hanê ji malbata Lazgîn her du jî Mijar û dosya çarenûs û wendakirin û revandin û kuştina Lazgîn nadin pêş. Çima nadin pêş? Gelo yanî wilo di îtîbaratê wan ku berjewendiyê gelê Kurd li ser hemû tiştî yanî eger ev bi bere bêjin. Bere bêjin em nadin pêş ji ber vê mijara hanê yenî lê em nas dikin kujer kî ye. Em nas dikin û berê xwe bidin aldar û bi yaqa aldar bigirin û jêr bêjin em nas dikin ku kujerê Lazgîn kî ye. Eger aldar devê xwe digire û naştexile, behsa Lazgîn nake, behsa keda wî nake, Berdin yanî behsa şêweyê yanî wendakirina wî. Çawa rêxistin vî qehremanê han wenda kir. Aldar behsa vê mesela hanê nake di dîkomentrî ê ku li ser koma tolhildan hatibû çêkirin û behsa hemû tiştî dike tenê wilo behsa Lazgî nake. Behsa ew dîkomentriyê hanê jî behsa şehîdên koma tolhildan dike. Bi nav dike. Ji malê ku heya şehîdê dawî ku di Serêkaniyê di jiyana xwe ji dest da lê behsa Lazgîn nakin. Lazgîn wekî şehîdekî vê komê nabînin. Wekî damezrênerê vê komê xwedî ked, ser asta nivîsê, ser asta awaza wî nahesibînin. Aldar wî nehesibîn. Salhê Gedo yanî pê xweş di nava desthilatdariya PYD'ê de be û ev desthilatdariya hanê distê wê di xwîna Lazgîn de heye. Çawa ku distê wê di xwîna gelek kesa heye. Gelek kesa heye. Ez ê biçekî behsa Lazgîn bikim. Lazgîn kî ji bo re hinek kesên ê ku ne di nava PKK de û PYD de xebatê dikin ku wî nas nakin kesên dervayî vê çarçoveya hanê çek hinek înformasyonê ku wilo min bi dest xistin ez ê behsa wî bikim. Lazgîn li Qamişlo li bajarê Qamişlo hatî dinyayê sala 1976 a dest bi kar û barê hunerî di sala 83 de dest pê kirî. Di 76 de hatî dinyayê û di 83 de dest bi karê hunerî kiriye. Li sazê jî dixist. Bi zimanê Kurdî û bi zimanê Erebî jî dinivisand. Helbestî wî yanî wekî ev helbestên klasîk ê rêzbend ê bi qafiye dinivisand ji bo strana û ji bo xwendinê jî dinivisand. Lazgîn her wiha yanî helbest bi her du zimana dixwend jî dinivisand û dixwend û zaten erîf bû. Erîfê heflê ku yanî pêşkêşvan bû. Derdêket ser depê şanoyê û spîker bû, pêşkêşvan bû, feqere û tiştên di programê şahiyan de, şahiyên Newrozê û şahiyên wekî din ewî pêşkêş dikir. Ji ber hin sedeman xwendina xwe dewam nekir. Xwendina xwe din qey heta sefa niha belkî heya wê qonaxê xwendibe. Xwendina xwe temam nekiriye. Di warê şano jî de nivisandî, tekstê wî şano hene. Heta me re dikare vê bêjî jî li gorî înformasyonê ku min civandin ev destpêka Bavê Teyar û şanoa Bavê Teyar ev Lazgîn nivisandî. Teksta wî ye. Şanoyekî din jî wilo nivisandibû piçekî wilo li Hesekê û derdora Hesekê bi nav de ew jî wilo şanoyên wilo qerfî û rexneyî û ku rexne li kevneperestiya civakê rexne li dewleta Tirk û reklam û propagandeya rêxistinê û şoreşê û şoreşgeriyê dike. Di hemû şanoyî wî di bi vî rengê hanê bûn. Rol jî dilîst, dinivisand û tê di rol jî dilîst. Wek min ji wer gotiye ev destpêka şanoyên û skêçên Bavê Teyar ewî nivisandî. Şanoyekî din jî wilo piçekî bi nav û deng bû Bavê Mîş yan jî Ebûl Mîş û yek din jî Dektor nivisandibû. Ev li Hesekê, li herêma Hesekê wilo piçekî bi deng dabû heta li hinek deverên din jî hatin lîstin. Tekstên wî şano keda wî di warê nivîsandina şano jî de hebû. Niha ev kesên ku behsa şano li Rojavayê Kurdistan û ê Apoçî dike behsa ew dikin rola Lazgîn nabînin. Behs jî nakin û xwe ser jî da diqevêzin û ji ber çi vê mesela hanê dibê ew jî wilo destê xwe deynin ser wijdanê xwe biaxivin. Yanî erê me fêm kir PKK û PYD desthilatdar e. PYD û PKK behsa Lazgîn nakin ji ber ku kujerê Lazgîn in. Win gelî şanonivîs û gelî lîstikvanên şanoyê ê ku Lazgîn nas dikin win çima bêdeng in? Yanî kî zimanê we girêdayî, kî wilo berjewendiyên rêxistinî û berjewendiyên kesayetî dihêle ku behsa vê mijara hanê nakin. Wek min gotî ku Lazgîn ji damezrînerê koma Hesekê, koma folklor û hunerê a ku li Hesekê PKK li Hesekê çêkir, Hesîça çêkir ku dest pê kir navê kiribû Cizre. Navê bajarekî li Bakurê Kurdistanê li ser komekî li Li Hesekê çêkiribû. Lazgîn jî di nava vê komê de cih girtibû. Û ji kesên wilo damezrîner bû ê vê koma hanê. Gelek tekstên strana eger tê bîra xelkê ez ê na hinek mînak behs bikim. Ê kaseta koma Cizre bi xwe li cem li malê hebû. Yanî milê guhdar dikir û salê notî 91ê min kasêt min kirîbû li cem min li Dirbêsiyê min got lê min wê çaxê lazgî nas nedikir. Kî xwediyê van tekstê van stranên şoreşgerî kî ye min nas nedikir. Ji nava van tekstê hanê ew stranekî hebû di wekî Yanî ne marş bû lê nîzî ritma marş bû. Marşa eskerî bû ku em in leşkerên Kurda, em in pêşmergên hêja, pkk em hatin, argk em hatin tiştekî yanî bi wê şêweyê hanê ew tekst a lazgîn bû. Binerin pkk di heta demekî baş gotina pêşmerge kar dianî. Heta navê pêşmerge li şervanê xwe jî dikirin. Heya qunaxên salên nodî, 91, 92 stranên koma berxwedan berê jî li ser pêşmerge stran hene. Gelek cara gotina pêşmerge jî bi kar anîne û navê pêşmerge li şervanê xwe jî kirine. Çîroka gerîla, gerîla navekî yanî wilo yanî ew warê yanî şervanên Vêtnamê jî navê wan gerîla, ê Kobayê jî navê wan gerîla, hemû kesê şerê îsabata dikin navê wan gerîlan. Lê pêşmerge dibe ku şerê îsabata bike lê nasnama wî ya Kurd heye. Di destpêkê de PKK vê bi kar dianî, gotina pêşmerge bi kar dianî. Niha PKK û medya PKK û hemû kesên wilo derdora PKK wilo reşkirina pêşmerga. Wate têgeha pêşmerge wilo reş bikin wekî kirêgirtî, wekî ajan, wekî xulamê dijmina wilo bi vî mentiqê hanê nêzîkî têgeh û navên pêşmerge dibin lê berê evan gotina pêşmerge li xwe jî dikirin, xwe jî pêşmerge didîtin yanî di wê dema hanê de. Stranekî din jî heye Zindana Tarî ew jî ku piştî ku Koma Cezire navê xwe kir Raperîn e û teksta teksta Lazgîn e. Şernexa Şêrîn ev strana hanê me gelek cara strayiye. Di Koma Raperîn di not û sisiya de ew jî teksta Lazgîn e. Her wiha yanî di dema navê xwe guhert kir Volkan dîsa tekstên stranên ku nesê wan, tekstê wan, helbestê wan ê Lazgîn hebûn dema ku navê xwe kir Koma Volkan û nizam piştre bû Koma Tolhildan. Stranekî hebû ku Yasîn stra. Ji xwe zatin stranî Yasîn gelek tekstê Lazgîn strane. Mesela ew stranekî wek mînak em wekî stranekî şoreşgerî û germ û govendên şoreşgerî me li ber digirt. Soz didim ez bi gelê xwe, av didim ez sorgulê xwe. Ev strana Yasîn e, awaz û stran a Yasîn e û tekst a a Lazgîn e. Niha ez wilo behs dikim ew bîranînê min î berê tên bîra me. Soz min bi xwe min gelek cara vê strana hanê di nava pala yê nîska ê pambo ê ku em diçûnê Me ev strana hanê him me digot û him me li ber govend û dîlan me digerand. Soz didim ez bi gelê xwe, av didim ez sorgulê xwe, hêsrê çava bi xwîdanê tiştên wilo gotinên wilo kurt û bi wate û û xweş û hestê mero wilo tev dide û ji xwe dengê Yasîn û awaza Yasîn û tembûra Yasîn ji xwe çîrokekî din e yanî van vê teksta hanê bê Yasîn bi çi ew kesê ku ev erşîfa vê strana hanê yan jî ev stran li cemî peyda dibe dikare lê guhdar bike. Ev teksta wê jî ew jî a. A rehmetiyê Lazkî ne. Piraniya helbestê Lazgîn netewayî bûn, şoreşgerî bûn. Ez nizanim eger tiştên evînî nivîsandibe, ez nizanim merivî wî, birayî wî divê vegerin defterî wî û de vegerin erşîfa wî ka gelo tiştî wî, tekstî wî bicivînin, bikin pirtûk. Yanî niha birakî wî Birak wî li Swêd ez texmîn dikim. Ew jî di nava PKK de bû. Dema ku bihîst PKK birayê wî kuştiye ew li çi ye? PKK birayê wilo rewşekî ket rewşekî psîkolojîk pir xerab. Bes heta niha heta niha birayê wî reklama PKK dike û yanî propagandaya PKK dike û Û çawa gelek kes yanî behsa mijara hesab ji PKK'ê naxwaze, gelek kes yanî pkk zarokê wan kuşt û hatin wan şehîd îlan kirin û nizanim îtîbarekî nû da wan, çîrokekî çêkirin, çîrokekî wilo yanî bê bingeh, ne rast. Di filan deverê de şehîd ketî, di filan şerî de şehîd ketî û nerast yanî pkk û ew kuşt yanî gelek kes hene malbat hene behs nakin bi sedan e bi hezaran e. Xelîl jî ew jî ew jî yanî behsa vê mijara hanê nade pêş. Yanî wilo ji mafê xwe nabîne wekî kes, wekî bira, wekî malbat ku hesab ji PKK'ê re bixwaze, bêje we bi çi heqî birayê min kuşt? Ka ji min bêjin tuhma birayê min çi bû? Birayê min çi tehde li vê rêxistina hanê kiribû? Ka ji min bêjin. Yanî hesabekî elenî ne îşê wilo rapor maporê dizî û dilê hevdû xweş bikin û meselê yanî bincil bikin. Nakin. Yanî xweska yanî pkk Benefşa gundê Şîtika jî kuşt. Hat û îlan kir wek şehîd. Lêborîn lêborînekî wilo bi dizî ji ehlê wê xwest. Pkk Smaîlê ne Smaîl Kî jî Smaîlê Amûdê jî kuşt. Hatin ji ehlî wî lêborîn xwestin û wî şehîd îlan kirin. Ebdurezaqê Mele Smaîl li Dirbêsiyê PKK wî kuşt. Ji ehlî wî lêborîn nizanim xwestin nexwestin lê wekî şehîd îlan kirin. Ev rehmetiyê Lazgîn wî îlan jî nakin. Yanî hema yanî bi derewa bijî bêjin wela li herêma Qendîlê bû û firokekî Tirka evê ê bê bê şofêr teyarakî wilo museyyer dorin ev çi ne ev hîronin ev teyarê ê bê pîlot hat û lê xist. Yanî virekî wilo çawa we hezar carî vir kirî vê we jî vê jî bikirine we biçekî wilo rehetî çêbibe yanî nakin. Ne tenê wilo yanî Lazgîn erşîfa koma tolhildan û cizrê û hemû tişt ji ber ku kemîre dikişand fotoyê ku di vê vîdeoyê jî didatixînim li fotoyek wî li Li herêmê ku di bin desthilatdariya gerîla de ye tiving li milekî wî û kamîre li milekî wî din e yanî ew ne şervan bû. Neçûyî şer yanî wilo şer nekiriye. Lê di nava rêxistinê de rola wî hebû. Û kamîrak li milî wî ye û tiving li milî wî ye. Lazgîn nas nedikir ku wê tivinga milî wî Ew ê fîşeka wê were li wî bikeve û wî bikuje. Nedizanî ev mesela hanê ku da yanî dumahiya wî wê bi wê tivinga hanê be. Ew tivinga ku dabû milê xwe. Çawa kamîre dabû milê xwe wekî tivingê, tivinga gerîla jî dabû milê xwe foto pê girtibû. Ew fotoyê han tenê ku aldar lê binere gerek jê fedî bike. Gerek jê gerek lêborîna xwe bixwaze. Eger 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 piçekî piçekî wilo hestê mirovatî, hevaltî, dostanî mane aldar wî nas dike. Mane aldar Lazgînê Gedo nas dike û dizane pkk ji ber çi û çawa û bi çi rengî û li kî derê hatî kuştin, Lazgîn hatî kuştin. Çima naaxive? Newêrî yanî ji cim'a newêrî, ji rêxistinê newêrî, ji bo berjewendiyê xwe yê ku di hundirê rêxistinê de jî çi ye lazim e yanî. Û kesek jê jî naxwaze, kesek dextê jî lê nake, malbata geto jî dextê jî lê nakin, nabêjin tu çima neaxivi, rêxistina te çima neaxivi. Salihê Gedo wextê diçe Qendîlê dosya Lazgîn danayne pêşiya cim'a nabêje ka ji min rastiya Kuştina Lazgîn eşkere bikin, biqeşîrin ji raya giştî re û zelal bin û şefaf bin. Ne win we guhê me, we serê me bir bi zelalî û şefafiyet û nizanim çi û ev bûyerên tarî di hundirê rêxistina we de heya kengî wilo wê bimînin. Ev birînê vekî vekirî wê heya kengî bimînin. Debera Salihê Gedo wilo ji Cuma bixwaze, ji Aldar bixwaze û dextê bikin yenî. Dextê li wan bikin û rastiya mesela nas bikin. Tune. Di dema piştî revandin û kuştina Lazgîn tên hemû erşîv, çi erşîfê komê heye ji mala wî dibin. Ji mala Lazgîn dibin û dest datîn. Nizanim li gorî agahiyê me ez nizanim çiqas serrast e. Ez texmîn dikim ew Ahmed Melle ew ê ku di komê de bû ew û çend kadrên PKK tên wê erşîva hanê vîdyo, kasê, defter, çi tiştên erşîva koma tolhildan ku li cem Lazgîn bû tên dibin. Yanî çi jî wilo me re dikare behsa jiyana wî bike. Di nava rêxistinê jî di xwedî berpirsyarî bû. Yanî erê ne kadrê eskerî bû lê hemû tiştên wilo ku bi dehqatî kadrê eskerî kar dikir. Yanî kadrê eskerî belkî nizane ji fêm nake ji nivîsê, ji film kişandinê, ji raştina kamîrê tenê dizane rahê ji tivingê. Dijmin li wê derê ye û her êrîşî dijmin bike. Nizane şano, nizane yanî ne ku ez keda şervana kêm dikim ne bes rola ev kesên sivîlê di hundirê rêxistinê de yanî ji ê kadro jî bêtir bû ev şervan. Yanî di nava civakê de reklama ji rêxistinê re û naskirina rêxistinê bi xelkê hiner û çand û hinera ku bibe alav û têxe hundirê têxe destê rêxistinê Lazgîn wê rola hanê tê dilîst. Lê tevlî wilo jî di nava rêxistinê de cih girt, çend cara çû Qendîlê û foto xuyayî yanî Qendîlê bû ka bê çi Zap bû ka Heftanîn bû çi herêm bû herêmê ku di bin kontrola PKK de Lazgîn çû wan dever me verê hanê jî. Û ne tenê wilo çûma kampa Masûm Qurqemaz a Libnanê, kampên PKK li Şamê fotoyê ku bi Ocalan jî re heye xuya dike diyar de ku asta vî însanê hanê di hundirê rêxistinê de astekî baş bû. Yanî ez nabêjim berpirsiyarekî wilo mezin bû, komutanekî mezin bû lê astekî baş bû, cihê baweriyê bû û ji xwe re li Ocalan biner çawa silavê lê dike du foto di hundirê vîdyo de hene. Ocalan silav li Lazgîn dike û Lazgîn di wê kêlîka hanê de ti carî yanî tiştek nedihat bala wî belkî hemû tişt were bala wî lê nedihat bala wî ku ev rêxistina hanê serokê vê rêxistina hanê ku silav lê dike wê ev rêxistin wî tasfiye bike, wî bikuje. Ne tenê wilo lazgî ana hinek kes hene tevlî PKK dibin lê malbata yanî ew rol nalîzin ku ehlê xwe malbata xwe têxin nava rêxistinê. Malbata Gedo naskirîne ku di nava tevgera siyasî ya Kurdê Sûrî xwedî rol û cih in, xwedî dîrok in. Yanî çi qey ser rexnê me li ser Mamoste Salih hebe ya li ser Şelal hebe, vana rola wan û keda wan û dîrokekî wan di nava tevgera siyasî ya Kurdê Sûrî heye. PKK hat, beşek ji vê malbatê bi aliyê xwe bikişand. Lazgîn bi rastî rola wî hebû, gelek kes ji di bin tesîra wî, bi rola wî, bi bandora wî tevlî PKK bûn û şehîd jî kirin. Birayî wî, ev birayî wî yê biçûk Şêrgo yan jî Xelîl ew yek yên di bin tesîra Lazgîn de tevlî PKK bû. Kî jî mesela Celal Hesen Gedo ew tevlî PKK bû. Şiyar Mehmûd Gedo ew jî tevlî PKK bû. Her du jî şehîd ketin. Wek min gotî yenî Şêrgo birayê wî Xelîl ew jî heta niha di nav PKK de ye. Evana hemû bi tesîra Lazgîn, bi bandora Lazgîn tevlî rêxistina PKK bûn. Niha yanî min nedixwest ez vê mijarê bilivînim bi rastî. Çi hişt ez vê mijarê hanê bilivînim ew vîdeoya ku min li stranê Yasîn ez li stranê Yasîn digeriyam. Min berî behsa vê meselê kirî, behsa Lazgînê Gedo kirî lê wilo bi berfirehî, wilo bi taybet ez vîdeokî jê re terxan bikim ez bixesisînim min nedikir. Ji bo malbata wî bi rastî yanî min nedixwest yanî ana gi malbata wî, xwişka wî, birayê wî wilo biêşin ez lêborîna xwe ji malbatê dixwazim lê ev rastî dibê eşkere bibe. Ev rastî dibê derkeve. Û dibê hesab were xwestin. Ev rêxistina hanê dibê hesab jî wê were xwestin. Manewî bi jî dibê hesab, mehkeme bi jî dibê hesab were xwestin ji aldar û ê li ser serê aldar yanî. Ne tenê aldar. Kî di nava vê rêxistinê de heye û distî wî di nav xwîna hevalî wî de ditine. Yanî Şahînê Kobanê bigire, ji xwe Şahînê Kobanê yanî niha Mazlûm Ebdî û nizanim çi û tedî general û filan. Ev Mazlûm Yanî xwîna bi dehê hevala distî hîvî de ye. Yek li vê derê heye ew jî ji Kobanê Kenan in li Belcîka. Ew jî yanî xwîna bi dehê hevala distiyê wî de ye. Hevalê wî yê rêxistinê yanî. Ya ev kesê ku niha di nava rêxistina PKK'ê de ne û destê wan di kuştina hevalê wan de heye. Ev ê li Ewropa. Bi rastî eger wijdan hebe, eger edalet hebe di vê dinyayê de dibê vana hemû werin mehkemekirin. Çawa niha ew wek ew mehkema ku li Almanya ve bîye endamê îstixbarata dabitekî Sûrî ye û nizanim çi Erselan nizanim evê ku li Enwer El-Bunî û hevalên wî û wilo wî dadgeh dikin li pêşiya mehkemê Almanî gerek va endamên PKK Ê niha di nava PKK'ê de ne ê ku dev ji PKK'ê berdane. Dibê vana hemû werin mehkemekirin li Belcîka, li Almanya, li Swêd, li kî derê bin. Ev kesên ku mutewerit in di kuştina insana de, di ku kuştina hevalê xwe de dibê hemû werin dadgehkirin. Dibê hemû hesab li pêşiya dîrokê hesab dibê bidin. Bi çi heqî? Yanî bihaneyê wan çi bû em me fêm nedikir, em me nedizanî, em di dirê rêxistinê de bûna gelek ji wan fêm dikin. Gelek ji wan fêm dikirin, dizanîn. Ev ê ku niha dev ji PKK'ê jî berdane, ev ê ku heta niha jî di nava PKK'ê de ne. Dibê mehkeme dibê hemû werin mehkemekirin. Evana û dibê yanî eger edalet hebe, eger eger rêzgirtin ji şehîd û ji qurbaniyên rêxistinê hebe dibê van kesê han werin mehkemekirin. Berpirsiyar bin kadrokî ku emrê wî du meh di nava PKK'ê de be. Lê ew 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 du mehê hanê bûyî şahidê bûyere yan jî tevlî kuştina bûyera bûye dibê werin mehkemekirin. Yanî ez li gorî înformasyonê ku gihaştin me çiqas rast çiqas nerast ê ku ciwan qutna kuştin niha li Almanya ne. Di nava qewetên eskerî ê PKK'ê de bûn. Mînak ez dibêjim. Ka niha ê ku ê ku Miş'el kuştin li kur in. Helbet hinek ji wan sax e û hinek ji wan PKK wan tesfiye kirî ji bo mesele veşêr. Mebesta min ji vê meselê ji aldar bigirin û hûn kî dixwazin. Hema yani hemû hûn wan nas dikin. Her yek ji wan di di distiyî wî de yanî xwîna kabê çend hevalê wî heye. Mutewerrit in di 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 kuştina hevalê xwe de. Bi dîrekt ne dîrekt. Dizanin yanî ev mesela hanê. Îja min vê mijara hanê wilo xwest ez bi ronahî wilo biçekî ronahî bikim yanî min Lazgîn wî nas dikir. Ew hevaltî di navbera me de tune bû, ew têkilî tune bû. Ji min mestir bû yanî nêzî neh salan ji min mestir yanî. Ez mewlî 76 im, ew 67. Yanî mewlidê me wilo ne wek hev e. Neh sal 10 sal di navbera me de heye. Lê min wî dît gelek cara me wî dît. Meselen di şahiya de wextê ke ehlê Dirbêsiyê û Serêkaniyê û Hesekê digihaştin hevdû pala yê nîska û pembo di me wî didît. Şahiyên mesela tê bîra min di 96a de li gundê Selam nêzî Dirbêsiyê wilo şahiyekî çêbû. Piçekî yanî wekî nizam 18 Gulanê bû ne Newroz bû. Damezrandina PKK bû nema tê bîra min çi kîjan roj bû. Dîsa min wî li wê derê dît. Li gundê Qîra bû nizanim gundekî mala Fatimê navbera Hesekê û Qamişlo di şahiyek çêbû di 97a de min wî li wê derê jî dît. Li Hesekê jî car carna wilo çûna min li Hesekê min wî li wir jî didît. Mebesta min yanî min wî nas dikir. Ev ya di komê de yê spîker e, helbestvan e. Min wê çaxê tenê min wî nas dikir. Lê piştre min nas kir ku winda bû. Me ji rêxistinê jî dipirsî wê çaxê yanî ev ya çi rêxistin digot em nizanin wala di kurd wenda ye em nizanin. Neza hinek jê bi rastî nezanîbûn lê hinek jê zanîbûn û nedigotin yanî. Vê dema dawî yanî piştî rexneyê ku min li PKK kirin û min hinek çîrok wilo bi radyoyê da û min kola min ev mesela lazgîn dît. Îja ne tenê wilo min di ew dîkomentera li ser koma tolhildan dît ya behsa wî nakin. Ya ma ana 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 aldar behs bikim ma qey wê zimanî wî hişk bibe ma ew ê devê wî yanî şeht bibe çi bijê. De behsa wî bike yanî bêje wela Lazgîn hebû wela yanî di nava rêxistinê de di nava tevgera çand û hunerê de xwedî rol bû xwedî ked bû behsa wî bike yanî tu tiştek te nayê newêre li benda rêxistinê rêxistin jê re bêje ka em çi em derbarê li mijara Lazgînê Gedo ka em çi bêjin em çi nebêjin. Bi rastî zulmekî mezin bi vî yanî vî zilamê han bi vî şehîdê han tê kirin. Heta niha bêdeng in. Rêxistin yanî derkev yanî derewekî bik. Çawa di çîroka Fayiq de Fayiq Sofî ê Dêrikê Murad Qereîlan derket got wela di şikeftê de wî xwe îdam kirî. Derkevin çîroka Benevş, çîroka Abdurezaqê Mele Îsmaîl bi sedeya çîrokê ku PKK wan tasfiye kirine, qehremanên şoreşgerê ku PKK wan tasfiye kirin, çîrokên wilo yanî muxteleq wilo ne rast bêbinge derbarê şehîdbûna wan çêkirin û derkevin bêjin ne hûn herin mala wî yanî mêrik kuştine. Lazgîn kuştine. Û ja diçin mala wî jî û nan û ava wî dixwin. Nizanim wekî maaşekî wekî ratibekî ji aîla wî re veqetandib. Hîna ez dema hîna ez dema li Sûrî bûm yanî şolê 3000 bû, 4000 bû, 3500 bû. Tiştekî wilo yanî mesrûfa malbatê. Lê wilo ji xwe re nayê. Ev ê apoçiyê ku diçû pera dida malbata wî ya diçûn nan li mala yan çûn li mala wî radizan yan nan li mala wî dixwarin. Wilo ji xwe fedî nedikirin ya û ya me çawa yanî em me xwediyê vê malê kuştiye û em tên nan û ava vî malê dixwin û em li mala wî radizên. Ya ev çi yanî ev çi demîr e? Yanî wilo me ana wellahî ka hûn bi Xwedê kin û bi Xwedê kin ka ev çi mentiq ev çi exlaq e aldar û ê din û ê berpirsê aldar tê ji min re behsa exlaq dikin. Kurma ka ev çîroka hanê tu ça lazgîn bikuje? Tu bi çi heqî lazgîn bikuje? Tevî kuşt tu çima wî îlan nake? Tevî kuşt tu çima diçi malbata wî? Tu çima diçi tu diçi mala wî? Yanî ana gerek aldar û evê din ev hemû kesê ku wilo Lazgî nas dikin. Gerek wilo filmekî dokumenterî çê bikin hemû lêbirîna xwe ji Lazgîn bixwazin. Eşkere û zelal û bi wêrekî û bi mêranî û bi şoreşgerî. Û bêjin çima PKK ew kuşt û bêjin çima heta niha wijdanê wan razayî bû. Û behsa vê meseleyê nakin. Hûn behsa fail mechûl cînayetlerê li bakur dikin ma hûn fail mechûl fail melûm cînayetler in. Hûn hûn yanî hûn hûn behsa kuştinên tarî û nediyarê li dewleta Tirkî dikin. Kala behsayê xwe bikin. Bê we çi anî serê vî miletê han, we çi anî serê hinera vî miletê han, we çawa rastî berovajî kirin, we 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 tezyîf kirin. Kesên sexte we kirin qehreman, kesên qehreman we wan kuşt, kesên mubdi we wan kuşt, kesên mubdi we wan dûr xist. Nîv nivîskar, nîv hunermend, nîv nizanim çi bi çend ferd kir yanî. Di di derbarê di derbarê kuştina Lazgîn de hinek sînaryo hene. Yek dibêje ku la yek sînaryokî dibêje ku hemû enformasyonên hatin ji bir. Sînaryokî dibêje ku Lazgîn derbasî malekî dibe û berpirsê rêxistina PKK'ê li Cizîrê û alîkara wî ji ber ku wê çaxê berpirsê xorta hebû û ê jina hebû ê zilama û ê jina hebû wan bi hev re dibîne di rewşekî de xerab. Hêrs tê wî qebûl nake, tehmûl nake yanî wilo vî ew ê hanê dixwaze hesab ji van herdu kadrên hanê, herdu berpirsên hanê ku di rewşekî exlaqî de ne baş di wan de dibîne wî digirin û xircir çêdibe û wî tesfiye dikin. Û ji vedişêrin. Ev sînaryoyekî ye. Sînaryokî din dibêjin dibêje di dema 99 de gelek xircir û qerebalix di nava PKK'ê de çêbû piştî ku Ocalan hat girtin. Wê çaxê di Qamişlo de Karê wergerê û tiştên wergerê dikir ku berpirsên PKK'ê li Qamişlo wan eleqatê wan bi hêzên ewlekariyê ê dewleta Sûrî re hebû. De rejîm hinek tişt ji PKK'ê dixwest û ev Lazgîn ji ber ku tercemê dike yanî agahdar bû ji van meselê hanê. Hinek sir hebûn. Hinek sirê di navbera dewletê û PKK'ê de hebû. Lazgîn agahdar bû û nerazî bû. Rola xwe, wezîfa xwe dilîst yanî erkê li ser wî tercemê dilîst dikir lê nerazî bû ji vê mesela hanê. Hesab ji rêxistinê xwest derbarê van meselê hanê rêxistinê xwest wî û ev tiştên li cem wî ev sirên li cem wî wan yanî veşêre û bi wî re têxe bin axê. Ev sînaryo jî heye. Çi qeyse a ewil rast e, çi qeyse a di dua rast e. Ez nikarim yanî ez zelal bikim. Lê yan jî ez tekez bikim ez bêjim veya lê a tekez yanî sebeb çi bi ez nizanim yanî dibê rêxistin bêje yanî eşkere bike û bi zelalî bêje lê a tekez ku guman li ser tine şek û şibet li ser tine PKK Lazgînê Gedo tasfiye kir. PKK Lazgînê Gedo kuşt. Wilo bi şêweyekî yanî heta niha behs nakin. Yanî her roj ev tê wateya yanî nûkirina kuştina Lazgîn, Lazgînê Gedo. Tiştekî din jî tê gotin ku di qonaxa 99 de gelek kes gelek wilo tevlihevî di nava PKK'ê de çêbû. PKK berpirsiyariya emnî û istixbaratî di hundirê Sûrî de da yekî ji Amûdê, kadrekî PKK ji Amûdê navî Mihemed Xêrê Amûdê. Ehlê Amûdê wî nas dikin. Ez wî nas nakim lê min navî wî bîstiye. Di demekî de ev di zindanê Sûrî jî dimaye. Di wê qonaxa hanê de ji zindanê derketibû. Dîsa vegeriyabû nava PKK. Ev Mihemed Xêr yanî gelek kesa girêdayî wan şand ji Sûrî. Wan şand Kurdistana Iraqê û ji bo ku wan bibin herêmê medya û herêmê nizanim çi û Qendîlê û li ka li Zapê ka li Heftanînê wan tasfiye bikin. Hinek jê filitîn. Hinek jê ji vê mesela hanê reviyan. Ji Dêrikê xortek heyîn yanî ew jî ji Kawadirê kevin niha li li Elmanya dimîne Goran. Goran wî girêdayî birin. Goran ez wî nas dikim xortekî museqef, têgiştî, rewşenbîr, nerim, mutewazin, pir muhterem, pir efendî bû. Bi hinek sedema ew keçikekî ji Dêrikê girêdayî wan avê yanî wan ji Sûrî birin Kurdistana Iraqê û wan tasfiye bikin. Yanî çawa filitîn, çilo filitîn ev mijarekî din e. Keçik ez texmîn dikim niha li Swîsrayê Şefeq navê wê Şefeq bû û ji xwe goran li Almanyayê. Xortekî din jî ji Kobanê ew jî wî girêdayî ji xwe û hevalê min bû yanî. Xortekî pir muhterem, efendî, dixwest xwe pêş bixe û pir wilo dilsoz bû. Dilsozê rêxistinê bû. Navî wî Gerzan, navî Kamîran Bedirxan Gerzan. Ew jî yek ji qurbaniyên wê qûnaxa hanê 99 10,000î ev kesê ku yanî bi biryara vî Mihemed Xêrê Amûdê wan bişînin wî aliyê dinî sînor wan mehkeme bikin rêxistin ya wan bikuj ya wan efû bike ka çi bi serê wan bîne rêxistin yanî lê hinek kesin di hundirê Sûrî de hatin tasfiye kirin. Hinek kes di wê dema ku Mihemed Xêr berpirsiyarê istixbaratê ê rêxistinî ê PKK bû. Gelek cînayet hatin kirin yanî û Mihemed Xêr jî wilo selahiyet rêxistin wilo selahiyet wilo vekirî yanî tu kî bikuje tu çi bike hisê rêxistin wilo ew biryar ew însiyatîf dabû wî. Piştre yanî wilo tê gotin ku Lazgîn di wê dema hanê de ku Mihemed Xêr berpirsiyê berpirsê istixbaratî ê rêxistina PKK li Sûrî bû Lazgîn hat kuştin. Di wê dema hanê de. Taban PKK çi kir? PKK piştre ev Mihemed Xêr anîn û ja wî mehkeme kir. Wî mehkeme kir û wî jî tasfiye kir. PKK got erê min te kir berpirsê rêxistinî, erê min însiyatîf da te û nizam çi ne te here te tu ja tu bibe qesab û dama tu kî hat kî ket ber te tu wî bikuje. Taban ev PKK jî xwe ji nav meseleyê derxist û şişt qaşo hesab ji Mihemed Xêr xwe xwest û Mihemed Xêr jî hat tasfiyekirin. Ez nizanim PKK Mihemed Xêr wekî şehîd îlan kir ya nekirî ez nizanim lê ev agahiyê hanê ev înformasyonê hanê ji hundirê rêxistinê yanî ne tehlîl e ev înformasyon in çîroka Mihemed Xêr û mehkema wî û tasfiyekirina wî ku heta rêxistin de yanî car carna wilo behs dikirin ku digot ku kuştina Lazgîn Mihemed Xêr yanî berpirsê vê mesela hanê yê. Baş e eşkere bikin. Bêjin, bêjin wala ne em bûn. Û va me heyfa Lazgîn hêlanî û me Mihemed Xêrê Amûdê mehkeme kir. Rast ne rast ez vê nizanim. Lê pêwîst e rêxistin vê çîrokê zelal bike ji bo ku ev birîn were girtin. Û îtîbar yan jî rûmet li vî camêrê han, li vî helbestvan, şanonivîs, sazbend, hunermend, welatparêz ku navî Lazgînê Gedo ye, yanî rûmeta wî li wî were vegerandin. Ne hûn herin çend quriş çend qurişa bidin malbata wî û herin nan û av li mala wî bixwin û hûn bi xwe yanî kujerê xwediyê vê malê ne yanî ev ev tişt ne di exlaqê Kurda de heye, ne di exlaqê şoreşgera de heye, ne ji min re nebêjin şaştiyê ferdiyê, ji min re nebêjin heval, şoreş hemû tiştê çêdibe. Çênabe hemû tiştê çêbibe. Çênabe, eger we nas kir çîrokekî wilo heye, dibê hûn biaxivin, dibê hûn hesab bixwazin, dibê hûn ez te elaqet yanî elaqetekî xwînî û marvatî li navbera min û Lazgîn tune yanî me hevdû nas kir merheba merheba ne zêde lê wijdanê min tehmûl nake ez vê mijara hanê wilo vekirî bihêlim. Benefşa şîtika min wê nas dikir. Ez zarok bûm dihat cem me malê. Wijdanê min tehmûl nekir, min çîroka Benefş tevlî romana xwe ya diduwa kir. Çîroka kuştina Benefş min tevlî romanê kir. Min ji bo kes werin bipirsin min ne bi navekî din Me ji bo ku ev çîrok wilo wenda neçe. Wilo yanî ev guneh in, ev qurbaniye han guneh in û emrê xwe dan vê doza hanê. Li pey xewn û xeyalê xwe çûn, li pey van şîarat û li van dirûşme û sloganê han çûn. Li gorî dilê xwe, li gorî hestê xwe, li gorî xewnê xwe çûn û hatin kuştin. Yanî heqê Xwedê ye ku em jî em jî em jî ser wan neaxivin, em jî behsa wan nekin, em jî wilo wekî PKK hema wekî kerî em mesela wilo binixumîn û veşêrin heval ji bo Xwedê neaxiv, heval nebêj, heval nizanim çi ne heval ez nebêjim. Ne hûn behsa demokratiyetê dikin, hûn behsa şefafiyet û nerîna azad û fikrê azad. Ma ez behsa çi dikim? Ez behsa qurbanî, ez behsa şehîdê ku bi fîşeka PKK'ê hatine kuştin. Ma heqê me tune ye em wekî Kurd hesab ji PKK'ê bixwazin. Ev 30-40 sal e PKK li ser sînga vî miletî, evî miletê han dihêre, zarokî wî dikuje, berê wan dide şera, berê wan dide tiştên yanî ku berjewendî û sûdeyê Kurda tê de tune. Ma eger nivîskar û rewşenbîr ê Kurd neyên behsa van mijarê han nekin, hema ne'let li vê qelema hanê bi ku behsa yanî behsa şehîda û behsa van qurbaniyên ku bi fîşeka şoreşa azadiyê û tevgera azadiyê û tevgera berxwedanê ku bi fîşeka vê tevgera hanê jiyana xwe ji dest dan û bûn ne bi fîşeka dijmin. Ez behsa vana nekim, ez behsa kî bikim? Ez ê behsa qehremaniya Aldar Xelîl bikim. Behsa qehremanî û mêraniya nizanim Şahîn Çêlo bikim, a Bahoz bikim. Yani Bahoz ku yani xwe çîroka Bahoz, xwe derdê Bahoz. Yani ez behs bikim dawî lê nayê. Dawî lê nayê. Biburin eger wilo di warê hestiyarî de ez piçekî ez diaxivim ez dêşim dibê hûn vê mesela hanê fêhm bikin. Yani ji bo min yani ez gelekî pê diêşim yani ez ne hêsan e. Ez behsa van qurbaniyê han dikim. Ev qurbanî dibê neyê ji bîr kirin. Dibê mero kujera bîne bi manewî bijî dibê mero hesab ji wan bixwaz. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşî. Bi tengaya gelan azad xwaz maf perwerin. Gelên cîhan teşne dibin tiştên nepak ew diguherin. Her dem di tengaya gelan azad xwaz maf perwerin. Gelên cîhan teşne dibin tiştên nepak ew diguherin. Her tişt bo wan jîn dibe wek kaniyên av jê derin. Wek kaniyên av jê derin. Xwediyên rawanên pir buha nebzî û zêr û gewherin. Nebzî û zêr û gewherin. Her tişt bo wan jîn dibe wek kaniyên av jê derin. Xwediyên rawanên pir buha nebzî û zêr û gewherin. Nebzî û zêr û gewherin. Şanaziya gelan şehîd tacek ji rokê li serin. Nana ticarî namirin. Ger ne şehîd bim bawerin can û rûmet wê tev herin. Bo gelê bin dest rêberin. Sağın dijînetim şehîd. Şehîd kana ticarî namirin Ger nasızan hem agîd Bo gelleh bin dest verin. Bo gelleh bin dest verin.